Ji bo piştgiriya gelê taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê vê êvarê gel daket qadan. Şîniyên Qamişlo, Hesekê, koçberên Efrîn Şehbayê êrîşên li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şermezar kirin û piştgiriya xwe bi berxwedana şêniyên her du taxan re ragihandin. Şêniyan di xwepêşandanan de dirûşmeyên Bijî berxwedana Helebê berz kirin. Bêjî berxwedana Şêx Meqsûd! Bêjî berxwedana Qesedê! Bêjî berxwedana Asayîş! Niha ez bi xwe dayikek nexweş im. Ev wê nexweşiya xwe hatime vê derê ji piştgiriya Şêx Meqsûd Eşrefî û asayîşa xwe dikim û miletê xwe dikim. Ez dibîm dê bes e Ehmed Şer'a bes e ji te re. Daişa xwe te kî kom kir anî di Efrînê de û di Şêx Meqsûd û di Şehbayê û di Rojava de dike bela kê. Em ti carî semih nakin ger hev Daişa were pişta me û nav me xera bike. Hêza xwe mila rake û derkeve li nav me. Em bi xwe qewat kin, em bi xwe qesede ne, em bi xwe asayîş in, em bi xwe YPC ne, em bi xwe YPG ne. Serê me bilind e. Kes tu carî nikanê me daxînê. Û dîsa ez dibêjim Ehmed Şera û Emşat û Hemzat û Erdogan ger tu diherê here ger tu narê hêzê derkevê. Lenê em gil dû hêza xwe ne heya nuqtikek xwîn de. Berxwedana Şêx Meqsûd Bêjî Berxwedana Şêx Meqsûd Bêjî Berxwedana Şêx.